Kur dibêjin bavê Kesra, kur dibêjin çi? Cilka xwe ji avê derdixe. Cilka xwe ji avê derdixe. Fermûk. Belê. Ew carna jî kesin pirsa hinka ji mero dikin ya pirsa lawkî mero dikin ji mero ya pirsa mirovekî mero dikin filan keso ka çawa yê îşê wînî aborî çawa yê xwe diqedîne xwe naqedîne. Tu vê jî wela cilka xwe ji avê derdixînî yanî ne mihtacî kesekî yê. Cilka xwe derdixîne. Yanî îşê wî serrast e, îşê wî baş e yanî cilka xwe ji avê derdixîne. Min e bê çi mana kuro çi mana xweş yanî. Cilka xwe ji avê derdixîne yanî îşê îşê wî serrast e yanî îşê wî baş e ne xerab e. Normal. Yani têke pirsgirêkekê tişkî wilo xwe Erê yanî cilka xwe ji avê derdixînî yanî serbest yanî serrast îşê wî baş e ne xerab e yanî. Mere ser wî natirse. Erê yanî gotinik kurt yanî gotinik kurt yanî cilka xwe ji avê derdixînî yanî. Baş yanî ne xerab e yanî cilka xwe ji avê derdixînî ne mihtacî kesekî yî ne yani destê xwe ber kesekî dirêj nake yanî cilka xwe derdixînî ji avê yani kêrî xwe tê. Ez vê zanim. Belê belê kêrî xwe tê. Kêrî xwe tê. Kêrî xwe tê yanî e. Belê. Û yek Kurd yeka din dibêjin divê civata çivîka li ser garisê Mele Elî ne ez ha Mele Elî. Civata çivîkan li ser garisê Mele Elî li alê Amûdê navekî din dibêjin. Ê wela bi xwe bi xwe mele tu carî tu carî civat li ba wî çênabin eger got civat li mizgefta çêbibin li ba mela belkî yanî ema li mala wî na çênabin û tu carî jî mele jî ew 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 dexlê wan tune yanî erdê wan jî wan tune yê bi rehetî îş cêr tê yanî eger genim be eger ard be eger nan be eger xwarin be bi rehetî îş ji mele re tê yanî mele rûniştî li mizgefta xwe û li mala xwe û tim çekê wî spî yê Yani der hetiye de melle yani. İja meselek hey wilo dibêjin yani civata çivîka ew şêwra çivîka li ser garsê melle Elî ya mel ya filan kes yani ne şert lo melle bijî yani. Yani yikun dexla wî hindike û tedî wê ev rêza em em ciwan me ciwan digot zerzûr ya ew ew çeqil ew ew reş ew dihatin li ser li ser wê dexlê wilo datanî Şêle ha e tiştekî wa û ya mesela çûka jî ew jî dihatin wilo ser ew li vê genim Hemed radiştêne yanî wilo dixwarin yanî cîq mina wa ca kes ra dibê cîq Cî qicabekî bi erebî bi jî ha ne bi kurmancî bi. Na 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 li cem me li devera me jî hinek jê dibên qîç wek we ê me dibên reşêle. Reşêle. Ewenê ewenê gava baran tên wilo bi refa tên bi ecêba tên. Rast erê e. Yani carna jî rokê digirin rokê digirin hinkî. E e hinek dibên qîç hinek dibên reşêle. Belê. Erê pir ne. Cadê yani civata wan li ser wê ser wî garisî ew ser wî genimî ew li ser wê cehî çê dibî yanî. Yani mesela xisarê ya mesela xisarê yî. Ne mesela feyde yî mesela xisarê yî. Aynê ev e. Tên ji ber ku garis vî hawî yek dixesirî yani yek yekî de. Rizqî de. Rast e. Belê. Ê baş xwe yeka din ez ê ji te bipirsim dibêjin Kurd dibêjin carkê bi nuhî û carkê bi kevnî belkî ev pend nêvî min gotî. Kurd dibêjin carekê bi nuhî û carekê bi kevnî. Rast e yanî dibêje mirovê hejar mirovê feqîr yanî dibê du carî bi cilê xwe em dibêjin çek Em dibê çekê xwe lakin çek xelet yanî çek silah e. Ew bi xwe cilê xwe dibêje mirovê hejar mirovê feqîr du carî şa dibe bi cilê xwe. Dema ku nih dikirin xwediyê wan bavê wî bi kî wî jêr wilo dikirin ew jî kengî jêr dikirîn eyda jêr dikirîn. Berê eydê birokê wan dadixistin çarçê wan dadixistin sûka ji wan re cil wan dikirîn. Pê kêfxweş dibûn belkî wê şeva hanê jî ranedizan jî yanî ji kêfa wan wilo cilê wan dihat. Piştî wêna ku eyda xwe pê dikirin. Ca wan ji wan bedşart hetanî eyda din. Yani du meh orta her du eyda de heye. Nediştin gor xwe kin wê xilarê di wan her du mehê hanê de. Îja ji bo ku eyda din jî wilo pê wilo pê biqedîne. Îja dibe mirovê hejar du carî bi cilê xwe şa dibe. Dema ku nih be û dema ku diqete diya wan ji wan re pîne dike, reqa dike. Du carî pê şa dibe yanî. Belê ji xwe rehmetiya pîrka min digo digo kurmanc ji xwe carkê ev pend got min jê got çima go kurmanc digo du cara bi cilê xwe şa dibe bi çekê xwe şa dibe carkê bi nuhî carkê bi kevnî go çima pîrê go carkê bi nuhî ana wek te go gava nû dikire kêfa wan tê û carekê bi kevnî go gava diqete û pîne dike pîne ê go nizanibe ji xwe pîne çi ye pîne ruqa yanî çi jê re bi erebî dibêjin. Erê pîne ke pîne dike yanî. Careke birayê min ji min mesir naka li Hesîçayê mewalîdê 37yî xwedî emrî wî dirêj bike û ê hazira û guhdara go go bavê min ji min re pîlavik kirîbû pîlavik go pîrka min nedîş westê xim nigê xwe go bavê min go piştî du meha sê meha go yadê mane min pîlavik ji Ferhan re anîbû çima nahêlî go têxim nigê xwe go de heta eydê bû Bela eydê bela tê xingê xwe. Go ez xwaz bûm jî. Go go eyd hat go ja go nema çû nigê min. Go nig go nigê min çû bû. Mezin bû nigî mezin bû. Go bê heta eydê ê go heta eydê jî go ja go ja nigê min çû bû. Ev çi Xwedê Xwedê kesî belengaz neke, Xwedê ke em hemû wa bûn, ya pirraya me ji xwe em wa bûn. Belengazî ya feqîrî ji xwe hestiya dihêre. Ew jî ez bi hêvî min got ser kesî dinê ye. Ji bo wilo mêheran yeka din. Kurd dibêjin cihê bava û bavpîra qezwan xweştir in ji hejîra. Dîsa bêjim yan na? Na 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 ez baş li ber vê şirovahan ez dikevim yanî ez karim bêjim jî ne wayî jî. Ez karim bêjim jî ne wayî yanî. Bes îja îja ev pend eksî tişta tê yanî. Yanî cî warê mero çilo bi yanî bi çi rengî bi çi xweşiyê û çi nexweşiyê bi wê ji cê beyanî ji cê xerîbiyê wê xweştir bi. Ev dema kevn di bes dema ku anaka îro ro em em tê denin welatiyê me kurdê me nî ku kenaber ev bûnin Rast e nexweş nexweşî heye lê rehetî jî çêbûye. Yani ana kesê ku li Ewropa rûniştînin, li Kanada rûniştînin, li Amerîka rûniştînin û zarokê wan di medresa de û xwendin de bi hewariya tu ji Xwedê bêjî gelek ji van Kurdê me derketin mutetewqîn yani di medreseyê xwe de. Yani derketin ji ewail di medreseyê xwe de. Yani ana keçik kesra wê salê derket yekemîn li ser vî bajarê han. Yekemîn derket ser vî bajarê han yanî. Tiştekî ne hindikî yanî eva hinê ye. Xwedê Ya tê bihêle. natê wê natê wê vegerîne Hesîça tê wê vegerîne Sûrî ne av ne kehrebe ne nan ne ne azadîk tune yê. Wê qebûl bike wê qebûl neke yanî. Belê rast e. Îja ê wek min ê wek me û ê bi emir mesirtir. Yani dibêjî yani lo meselen ez warê xwe bi warê xerîba nadim yani cê xerîb tê ez nadim bi qizwana ez nadim yani hej yani qizwan wê ji wê ji hejîra xweştirtir bin yani ez ê vê gotina hanê bêjim ji te re bike ke zê dirêj bikim rehma Xwedê lê bi seydayê tîrêj Amîn. çîrok wî lo hebû digot demekê di do bûn dostê hevdû Yekî Şingalî bû û yekî ji aliyê Çayê Ebdilezîzê bû. Got ê Şingalî got jêr hejîr anî. Ja dibê hejîrê Şingalê gelekî gelekî xweş e. Got got wellahî got dibê welatê me got qizwan li cem me henin li welatê me got ji hejîrê we xweştirtir in. Lê ê Şingalî dema got hat wê yekê û çûn Çayê Ebdilezîzê Ew qizban jê re anîn qizban çi qizban? Qizban ne xwarin jî yanî. Ne xwarinek yanî ne weke jîrê. Got babo li cem te qizban xweş e, li welatê min jî hejîr xweş e. Derî anaka navê wê kirinin çayê qizwan. Navê çaya Dayîzê kirinin çayê qizwan. Ew xwe ne çayê qizwan jî navê wê. Çi navê? Hê? Navê wê çayê Homanê yî. Çayê çi? Homan. Oman? Homan. Oman. Ew carekê zikirkî wê xêrê bi bavê serbest silav û rêzê min jê re ji vir heta Nehsîça ew bû û Doktor Azad Elî bû. Noyê noyexî berî alaka navê vê Ebdilezîzê çi bû? Derî danîbûn ew li sekera ew mezarek heye ji ê Şêx Kîwan re dibê lawê lawê Xelîfa Ebdilezîz bê çî navê wî. Yexî ma berî wêna çi bû navê wî? Rast e qizwan li çayê Ebdilezîzê çê dibin ne bo çê nabin. Bes çayê wê ne ev nav yanî. Derî carna jê stranên wilo henin dibê koçera çayê Homanê. Koçera çayê Homanê. Ew Ebdilezîzê bi xwe Homanê navê wê. Ne çayê Qizwanê. Derê anaka zarê menî anaka goneh çêbû çayê Qizwanê çayê Qizwanê na. Çayê Homanê. Tê dibê koçera çayê Homanê. Wexta ku wesfê keçik xweşik didin dibêjin koçera çayê Homanê. Erê a a girîng li cem hema navê wê bingehî vegere ew navê ku dagîrkera lê kirine nemîne û ez bi hêvî min ku navê wê wilo bû wek te got û wilo vegere jî ji ber ku navekî xweş e her du nav jî xweş in. Na na Homan Homan ew bi xwe bi esas Homan e. Her du dê her du nav jî xweş in çi ev be çi Qezwan be her du jî xweş in. Xweş in yanî. Yani ana ke got çak hebe, got çak hebe, got tirî lê hebe. Em ê navê bikin çayê tirî. Na, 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 na. Xwezî ez jî dixwazim gi navê me, navê bajar, gundê me, deverên me gi vegere, vegere navê xwe yî ê kok, wek ana te got, ê bingehî. Wilo vegere. Ez jî wilo dixwazim. Hêvî me. Ê baş e, ez ê penda dawî ji te bipirsim. Kurd dibêjin cîran berî bira ye. Ev çawa? Tu zanî cîran berî birayê. Belê. Yanî mişke dibibe cîranê mero ekîd wê berî birayê mero wê xwe nêzîkî mero bike yanî şewtik çê bibe xerabik di orta mala mero çê bibe wê cîranê mero wê mero ve bê yanî nego nayê birayê te yekûn mesel anaka mala min şer'am heta yê li Hesîça birayê min mala wî li Ezîziyê ya Tilhecerê Mesafetek heye yanî ribik saet nîv 20 deqe belkî meşê hebe heta ku xwe bigihîne min ema cîranê min dîwar bi dîwar be yê wê bigihê min yanî. Dibê carekê ji Ebî Dir el Xifarî re pirsînin wotî xaniyê te mala te gelekî xweş bû gelekî geş bû te bi erzanî firot çima te firot? Got min ne xanî firot got min cîranê xwe firot. Got cîranê min xerab bû. Ciranê min ne baş bû. Acizî gelek ji mir çêdikir. Got min got min ew firotiye, ne got min xaniyê xwe firotiye. Ji heyra bi Xwedê wê ne hemî cîran baş bin, wê ne hemî bira jî wê wê xwe nêzîkî me jî ev bikin yanî. Yani anaka tu birê xwe jî hûn cîranê hevdûn in, belkî hûn pev naştexilin. Ne tu ez tu ê din wana yanî bikin hûn cîranê hevdûn in. Derî pirrê me pirrê me em bi xwe malê me nizîkî hebin. Anaka lehsîçe digo şar Elikrat, şar'a Bêrtiya, camiya Bêrtiya. Ji ber ku em Bêrtî em bêtir di wê mesaheta han de bûn. Mesaheta cem Kaziya Mirşo berbijor di û dikarî bêjî ew mesakin heta jî belkî nêzîka 40-50 malê me jî di wir jî hebûn yanî em em bêtir em nêzîkî hevdû bûn. Yanî Kem ji me ku xelk li Tilhecer hebûn ya li Ezîyê hebûn ya li Xwêran hebûn. Taban miletê me nî Kurd li Xwêran xwe nedigirtin yanî. Li Xwêran bêtir kesin Ereb bûn yanî ewan xwe lê digirtin. Bêtir em xwe li gundê Miftî li li Ezîyê, li Salihiyê, li Kelasê li wê dekê Kurda li wir xwe wilo xwe lê digirtin. Lê bêrtî xwe li orta beled de bû. Ji ber ku şikem di lehsîka bû. Xwe li orta beled de ev xwe girtibû. Îja dibêjî yanî cîranê te belkî te ji birê te meselen nêzîktir bi ji te re ji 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 hatina birê ev te re. Ez ê wilo zanibim şola bikirina wê yanî. Belê. Gava dibê berî birayê belê. Belka gava gi tiştek çêbit tê bîra min gundînê me nîskê wan şewitî. Berî her tiştî em gundî hemû em çûn berî merivê wan bên ji gundê din ji deverê din em gîhan ma gi dor benda merivê xwe ma va gi hemû çûbû. Ê ême ji gundî hemû rabûn ser xwe û vemirandin. Ji ber ku nêzîkbûn gava cîran baş be jê çêtir tune. Dema ku baş be, erê dema ku cîranê merov baş be, ê min cîranê min kenîse bû mamoste Elî. Ê baş e. Dêr bû. Îja dema ku dema ku me erd kirî ê wan jî erd bû ji ewan lê kirin berî me lê kirin kenîsa xwe. Îja bihîstin ku ku cîranê wan yekî Kurd e û Musulman e. Ê ku ma em ji kurmanca ji xilas nabin wê zarokê wan tehdeya wê bikin. Rokê keşê wan ban min kir got got erdê xwe nafiroşî me. Min got çima? Got ji ber ku kenîsa me biçûk e em dixwazin ku em mezintir bikin. Min got belê hema bine bine bêhêjayî çi? Bine bêhêjayî çi? Ji we re 50,000 ji we kêm. Kêmî xelkê. Got çima? Min got ji ber ku mala Xwedê ye ev jî. Îcar di wê çaxehanê de Bexçakî me hebû tê de dirêjbûnay dora 30 metroyî dirêj bû bi 15 metroa pehmbûn bû. Ja me me dikiribû dar û ber wan û ja wê çaxehanê me blok hemî danîbûn ber hevdû belkî wê çaxê dora 2000 blok min kirîbû min danîn ji bona sînorê wê yanî û ji wexta kenîse hat lêkirin ew blokê me hemî ji xwe re birin. Kirin ji xwe deame bin bin wan texta de heta ku ji xwe pê lê dikirin û roke êk êke şeha cem min ji mir go goyaxî go qeske bilok va me birinin û bine bi heqê wan çi ye em ê bi te bînin. Min got ev jî teberra ji cem min ji mala Xwedê re. Min got eger go xaniyê te bûna min ê Deng deng çû telîfonek ji te hat? Telîfon hat. Belê, te got eger xaniyê te bûna? Em got eger got xaniyê te bûna min ê pere ji te bisendana. Lê ev mala Xwedê ye. Ev jî teberra ji cem me ji we re yanî. Wilo wilo kêfa wî gelkî hat. Kêfa wî gelkî hat. Got yaxî qisûrê me ne wellahî wexta got me ji te re digot tê xan tê tê vî erdê xwe tê bifiroşî me Me dixwest ku em ji te xilas bin. Zilamekî kurmancî û musulmanî û tê tehdê sibe wê zarokê we wê li me bikin. Ê lê bes hûn di vî exlaqê han de nin? Na wallah hûn bimînin cîranê me çêtirtir ku xeynî we bin yanî. Cewlo kêfa wî gelkî dihat. Ew jî bi xwe stazê edeb edeb erebî bû nema xweşik navî wilo tê bîra min însanekî gelkî muhterem bû wilo keşê wan. Û hûn man, hûn man cîran hem xakê dêrê. Man heta min ji wan heta min heta min şibakê xwe kenîsa wan dibikir. Şibake pencere min ji aliyê kenîsê de te ji ber ku hewş bû. Min ji wan got min got ez ê şibaka wilo vekim tê ji bo ba ji bo narihîniyê got ne mişkile ê vek vek serbestî yanî. Belê bavê Kisra ji ber ku ol jî. Cirantî hin şî yanî cirantî ji biratî jî çêditir wexta ku ciranê qenc bin yanî ha. Belê dîn dîn ji xwe dîn gotinek kurdî ye ereba ji me stendî ye û me wê terk kiriye em dibên ol na dîn. Dîn jî wek anha me li ser em ser partiya berî wê em axivîn me got gerek tu hevalê partîkê bi tu welatparêz i Û ne ku pêwîst e jî ku tu peyê olekê bi yan dînekî bi dêmek tu ne tu bibûre ez ser her kesî dibêjim ser xwe jî. Ku dêmek tu wek ew dîn çi dibêje tu jî wilo dikî ya tu wilo weqasî baş e. Girîngbûn di rewişt û exlaqê yekî de ne, exlaqê wî wê çaxê xuya dike li ser dînê wî û li ser ola wî. Ji xwe bijî ji te re û ji wan re jî got te ew ew nerîna xwe şik te da wan, wan jî ew jî tê. Baş e Bavê Kisra bi kurtayî gotina tê dawî ji ber ku xeleka me bi dawî bû û îro jî me dirêj kir lê xweş bû geş bû. Spas ji te re. Wala min sax bî sax bî rehmet dê bavê te. Wala min min dirêj kir. Ez derketim Na na pirsgirêk tune na. Ez derketim ji torê wan gotinê got te ji min re digotin. Tiştin jî hebûn wilo dihat bîra min min dixwest ku ez bêjim. Ez silav û rêzê min ji wan kesê ku li me guhdarî dikirin, kesê ku silav şandin ji me re yek bi yek ez baqik gul ez didim wana. Û ji bo te jî gelek silav ji bo te û spas ji bo vê qenata te. Bi rastî qenatek nûjen de, qenatek nuh e. Tu carî me nebîstî di qenatê wilo dî yanî ku van penda şirove tê kirin yanî. Destê te sax be û silav û rêz ji bo. Û rêz bavê Kisra ser vê şîrovekirinê ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Sax be. Spas. Sax.